Leşkerê hikûmeta Sûriyê bi piştevaniya balafirên Rûsî û çekdarên Şîe devera dîrokî ya navenda bajarê Helebê kontrol kirin. Li dawîtirîn pêşveçûnên leşkerê hikûmetê taxa Şear heta devera Kerm Cebel girtin. Ev rewşe hêzên opozisyonê naçar kirin daxwaza agirbesteka 5 rojan bi meremên derxistina sivîlan kirin. Çekdarên opozisyona Sûrî her ji sala 2012 rojhelata Helebê kontrol dikin, lê paşveçûna wan serkeftineka mezin e bo hêzên hikûmetê ku niha dibêjin ewa 75 sedê ji rojhelata Helebê ji destê çekdaran derxistin. Wezîrê Derveyê Amerîka John Kerry ji Bruksel li demê kombûnê digel wezîrên derveyên welatên endamên NATO got ew ê digel wezîrê derveyê Rûsya Sergey Lavrov kom bit bo danûstandinan derbarê vekêşana serhildayan ji rojhelata Helebê. And the global community will not be willing to come together to do anything about Aleppo. Civata ewlekariyê amade nabî karekî derbarê Helebê bike eger rêkeftineke siyasî nebe. Ez bi hêvî me li kombûna digel Rûsya em karî li ser vê çendê bikin. Û hestê aliyên şerî tund nekin da Heleb pitir wêran nebe. Kombûn bû dîtina riya çareseriyeke baş e bo rewşa nihaya Helebê. Serhildayên Sûrî daxwaza hikûmeta Sûriye û Rûsya bi derkeftinê ji rojhelata bajarê Helebê red kirin û ev egera serekî bû Rûsya û Çîn bernivîsa biryareka Netewên Yekgirtî bi agirbesteka 7 rojan li Helebê vîto bikin. Balyozê Federasyona Rûsiyê li Netewên Yekgirtî piştrast dikit ku welatê wî bi biryareke wiha qayil nabit. Как мы знаем, такие передышки Wek em dizanin ragirtina şer wê bo bihêzkirina serhildayan bê bikaranîn, bo berhevkirina çekan û qaîmkirina bingehên wan, got ev e wê azarên sivîlan zêdetir bike û Federasyona Rûsî piştevaniya biryareke wiha nake. Yekem reşnivîsa biryara hevbeş ya Misr û İspanya û New Zelanda daxwaza agirbesta 10 rojan dikir. Lê bo bidestxistina piştevaniya Rûsya daxwaza 7 roja kirin lê digel hindê Çîn û Rûsya dij rawestan. Welatên Yekgirtiyên Amerîka dibêjin redkirina biryarê, redkirina gihandina alîkariyane bo sivîlên Helebê. Let me tell you, Derfetê bidene min vîtokirina Rûsya û Çînê çi wate heye. Ew rêdana bo bombabarankirina rojhelata Helebê, rêgire ji bo gihandina alîkariya mirovanî, rêgire bo gihandina dermanan ji bo nexweşa, vîtokirin biryara kuştina xelkê bêguneh e. Rûsya ewa rêgiriyê li gihandina alîkariyên mirovaniyên Netewên Yekgirtî bo deverên li jêr desthilata serhildayan diket, bi tenê alîkariyan digehînte deverên li jêr desthilata hikûmetê û dest bi derbaskirina sivîlan bo deverên şino kontrolkirîn dikin ku divê bi taxên Kurdan re derbas bibe. Ev e behreke ji operasyonekê ku hikûmeta Sûriye û hevalbendên wê dibêjin li çendîn heftiyên bêt wê tevaya Helebê kontrol bikin. Rûsya dibêjitin Moskow Washington dikarin bigehne rêkeftinekê li danûstandinên vê heftiyê derbarê vekêşana tevaya çekdaran ji rojhelata Helebê eger ne her çekdarek wê bi terorîst bête naskirin lê serhildayan bi dem û dest daxwaza vekêşanê red kirin. Piştî pêşniyaza Emrîka, şarezayên Rûs û Emrîka dê danûstandina li Cinêvê derbarê pirsa Helebê bikin. Armanc vekêşana tevaya çekdara ye. Ev e nexşeya nûnerê Netewên Yekgirtî bû û Rûsya piştevaniyê lê dike. Her ji destpêkirina hêrişa hikûmeta Sûriye û hevalbendên wê bi ser rojhelata Helebê li navenda meha borî, rêkxistiyên çavdêriyên mafê mirova dibêjin pitir ji 288 sivîl hatine kuştin û bi sedan hezaran kesên dî dorpêçkirina wa heye Dimeşq û Moskow li paşa rojê rêbirî tawanê şerî bibin. Xalid Fetah, Dengê Amerîka.